Gihiriya pezê ye, reng dikin, destê xwe ve xwe xwe boyax dikin. Boyaxê berê jî niha min kûnak bê çêkinê nîne. Û eva li hêca eva xalîçe ye, eva hanê jî bisk e. Û ev jî hiriya pezê xwe ye. Navê yê bisk e. Dibirine zozana. Û heva li hêca Ev jî nola xalîçeke sivik, eva jî moçkê wê ya pirrî xweş e, pirrî giran e. Hevala hêca ev jî xalîçe ye, ema moçkekî ecayî giran e. Û eva honê jî, eva honê jî me hê em e dergistî hûn me çêkir, em çêdikin sewa ku wexta qundax çêbû Ew jî nolanî xurcekê çêdikin. Spas rêz digirim gotina te re. Ez keça Hemîdê Evdile me. Hemîdê Evdile deşta Rewanê jiyan kiriye. Dayika min jî jiyana wê ya Topê Qersê ye. Navê bavê wî jî Evdile ye. Ew jî eynî yê deşta Rewanê wî ye. Ber xeydekê, ber tiştekî çûye walî derbazî Topê Qersê bûye. Wir zewiciye. Qîza Elî Axa re, Seyrana Elî Axa re zewiciye. Dayika min ya Qersê ye. Topê Qersê heye, Qişle heye, Dîgor heye, çiyayê wan a Zixçî heye. Ziyartiya xwe ez nêvî deşta Îdirê mezin bûme, nêvî jî Topê Qersê. Navê dayika min Cemîle ye, qîza Evlê Hecî ye, bavê dayika wî jî Seyrana Elî Axa ye. Bavê min jî kurê Evdilê Evlê Emo ye. Ew jî deşta Îdirê de. Ez him deşta Îdirê piçûktî geriya me him jî tapê Qersê ya li Qersê jî min gelekî gelekî ya li Qersê hez kir. Şîrê dayika min jî ji wir dihat. Hevala hêca me piçûktî bavê min êtîmî mezin bû. Dayika bavê min hêsîra geliyê Zîla ye. Bavê wî berê ku qîza apê xwe re zewicî bûye. Qîza apê ziyarê wî çê nebûne, deveçê apê xwe bûye. Navê apê wî Hecî Yûsifî bûye. Kolkiyê min deve digerin her derê kewranê deva digere. Kolkiyê min rastî hêsîrê geliyê Zîla tê. Du xwişka peretî ji hergeh ji nebaş in, çi ne neyar in, ajan in, jê dikirre tîne. Navê yekî Zerû ye, navê yekî Eyşo ye. Zerû Eyşo ya mezin ye dide birayê xwe, navê birayê wî Ezêr ye. Xwe du bira xwişkek bûne. Û ji kalkê min Zerû xwe re distîne. Bavê min ziyara Zerû ye. Ji zero du qîz kurek çêdibûn, hevala hêca. Eva çîrok jî piçûktî min re negotin, ez mezin bûm van mesela hesiyam, ez gelekî pê êşiyam jî hê jî pê diêşim. Îja hêwiya mezin zero naecibîne, ber ku çima bedeyoyê zêde bûye, zilamê wê jê hez kiriye. Zilamê wê wexta siyarbûna diçine zozana deva pêşîn siyar kiriye, ziyarê wê hebûne. Diya sê ziyara wî ye û du hala wî ye. Zozanekê ez niha nizanim ew zozan ya kê derê ye, berva Wanê ye, berva Elegezê ye, kê derê, Eledaxê ye, kê derê ye nizanim. Elegez ya lê Ermenistanê ma Eledaxê diçûnê. Pîrka min ew jinka dowa sebeba wê ya doje evle duê şivanê me re kenya ye. Duê zerû şivîn re kenya ye, zerû baş nîne. Evle ji duê tu jê çavreşiya dikî. Zerû bikene çiyê bo we. Axir evlad da qebûlkinê evlad wê ez qîmîşî zerû nakim çima ku bêxwî wî ye. Ez çîroka pîrka xwe bêjim yan na? Hevala hêca ew pîrega evle qîza apê evle ye. Ew sê genca teşbîq dike, wan genca serwext dike. Bi wan genca êvarekî pîrega hemle tewna wê ji ber pêşiya kon dar bûye. Eva dayikeke ku çavê serê xwe dî û cînara wan e min re got, hema min gelekî dereng bihîst. Gelek dereng bihîst gelekî pê êşiyam. Radûn ew gencana balgiya dine ser devê wê pîregê difetisînin. Du genca jî dişîne ber derê konî birayê xwe duê bira xwişk neyê ser xwişkê. Ew ê xwişkê wî çiyayî defin dikin. Bavê min du xwişka ve êtîm dimînin. Ber destê wî jinkok dayika wan a rê dike. Navê wê jinkê jî Zeyna Hecî Yûsif e. Ajo evla duje Zeynê duê te min re bêdadî kir, zaten ticaretiya wî çaxî heçiyê xwe nas nekirin û ticaretiya wan xwestina jina bû. Duê te bêdadî zerûr re kir tu yê zû min bizewicînî. Carka dinê radiwe dizewicîne. Bavê min ber destê du jinbava de mezin diwe. Mezin diwe ew jinka ku dayika wî ya isa rê kir, îja digire xwişka xwe jê re nîşanî dike. Eynî qîza Hecî Yûsif xwişka xwe bavê min re nîşanî dike. Xwişka wî ya jî navê Hezî ye xwişka mezin, ew ê jî dide birakî xwe navê birayê wî jî Tahir. Xwişka piçûk Melko jî dimîne. Aja min hêsîriya bavê xwe gelekî çavê serê xwe dît. Xwişka wê nîşaniya xwe kulekê re davêje. Dikevine hev, ew apê xwe dikevine hev li hev xin. Hewariya xwe dixine bavê diya min, bavê diya min topê Qersê tê dikeve naberê. Qe eva zilama jî bavê diya min jî ne pîrega xwe re doje ne qîza xwe re doje. Hema cem xwe de duê ez ê qîza xwe bime Hemîd, ez ê Cemîla xwe bime Hemîd, ez ê pîrega nîşaniya Hemîd jî kurê xwe re bû. Navê nîşaniya Hemîd Telan e, navê dayika min jî Cemîle ye. Vî formî hev diguhirin. Min gelekî ew bavê xwe, belengaziya bavê xwe dît û paşê bavê min cihê kirin, erd jî nedane bavê min. Em hema sax yan yalê Qersê hûn yan yalê Îdirê hûn, yan yalê Qersê hûn yan yalê Îdirê hûn. Eva êşeke isako em du xwişk du bira, dayika min dowe dayika heşt ziyara. Du gede du keçik piçûktî dimirin. Em navê min Têlî ye, keçika mezin ez im. Qadir jî pey min e. Navê birakê min Qadir e, navê yekî jî Baqî ye. Wî şaxî digotin Evqadir Elbaqî. Navê min jî Têlî ye, navê xwişka min e piçûk jî Hac e. Me wî formî jiyan kir. Aja ez jî êpêcekî mezin bûm. Do bavê min xwe re avayî çêkirin. Em gundê Heqvêrsê de neman, em Çamûliyê de man, nava milet de. Ge çûne çiya, ge deyştî. Lê min belengaziya bavê xwe gelekî dît. Ziyarê jina piçûk çêbûn bol, bavê wî erd nedayê. Û heta van çaxa jî kêjan lawikî ser xwe we, kêjan lawik binêrin nola dîktatorekî erdê xwe hiveyî wana dikin. Bavê min re erd nedan. Bavê min re erd nedan, paşê tew dereng bavê min deşta Çamûliyê de erd girt. Ew jî hatin ser bavê min bir kirin. Û vî formî me jiyan kir. Jiyana here xweş e ke ez bêjim çi terî nizam. Wî çaxî keçika nedişêwirî, ez jî pêç êpêcekî helege bûm, mezin bûm, keçik bûm, hinekî qaş û jîraya min jî hebû. Rewn ez dam. Ji ez zewicîm. Yan 17 yan 18. 20 na. Ema zilam jî mezin û ji min meztir bû. Gişka pesnê wî da ewî çaxî xwendina kurda tune û şivanî hebû, gavanî hebû, bav dê serwêr bû. Wî çaxê ez dame Selîmê Mecîd. Ew ji eynî eşîrê wan in, bav bav in. Ez çûm sala pêşiya min bavê Selîm zewicî. Ew jî jinek anî ser jina xwe. Ez çûm min wir de ji rehetî nedît. Jinik jinka mezin e halê xwe de û nek min re şawe nek karo we bêje eva bûka min e filan. Min zewaca xwe jî êpêcekî êş kişand. Ez rokê çûme cem dayika xwe, mala bavê min e serê gund û mala xezûrê min e binya gund û exlaqê xezûrê min sert û hema zilamê min sêfîl û pir sêfîl û. Min jî şerm dikir, min bidî zilam nan jî nedixwar. Min rokê şikata xwe lê bikira bigota lê kêmasiya min ev e, ev e, ez vê êşandinê dikişînim. Hema tek rokê min qundaxa xwe hêlanê de hîşt. Daweta me jî gunda bû, siyarkirina min çû çiyayê Agirî. Hesenê Çopû ser dawetê me û dayika Hesenê Çopû jî hêsîra Geliyê Zîlan e. Ew jî qîzapa wan diya bavê min e. Ew jî ser dawetê me û. Sala min selawext bû, qundaxa min e hêlekhanê de û ez min carê qundax hêlekhanê de hîşt, ez xeyidîm çûme cem dayika xwe serê gund. Min got dayê, min got dayê jiyaneke wisa zor e. Min got dayê du xesî ne, xesiya piçûk dikutin dizêrînin, ya mezin zilamê xwe ve Kurop qîzop in. Berê jina birayê Mîrik wî ye. Jina birayê Mecîdê Evremî wî ye. Paşê birayê wî ya bavê Ziyarek wî ye wefat kiriye, Emîne ja girtine dane Mecîd. Çîrok ne issa ecayîb in, no yanî nizanim min re zor ez bêjim. Min got dayê ez nikarim, dayê nayê xwarinê. Mesela belkî jin in. Ço taştiya mêre tê dayînê gere em jî taştêkê dayînin, em tev nanê xwe bixwin, em rohun, ez jinka piçûk zanim îşê me çi ye. Êvar da şer re heta siwê, siwê şer re heta êvarê. Eva axirî çi ye, ez çi terî îdare bikim, ez mala bavê xwe jî destê bavê xwe diya xwe de delalî bûm. Dayika min jî got mala xalê min mala şêran e, got têlî tu cara newêje berdan, Bêjî tu bêjî min berdin, tu bêjî ez ê birevim, tu bêjî ez ê cihê wim. Got qe ewano tiştana nawin. Ez rewim hatim qundaxa min a hêlekanê de û îşê mehekê derbas bû derbas nebû ez gelekî êşkayî bûm. Pey qundaxê re jî newê ez di hala me ez ê qundaxekê ber min here. Pey wê qundaxê min rewû çi kir min gote zilamê xwe min got wele ez ê yaxê xwe malbata we xelas kim. Zilam çû deverliya fêza malê ew mala jî erez me hatû mala bavê min û em tê de xaniyê bavê min û wî gundî de. Mala bavê min çû jorê em e jêr de. Zilam çû deverliya xwe danî nivîne qe bê nivîn xwe rê deverliya û min gelek sirra xwe jî jê re nedigot em tiştê min got min got ez ê xwe ew bikim. Ez ê tişkî bînime serê xwe. Min dît dayika wî hat got rawe rawe got çi ye got jinike rind e mêrik ber bîye kund e got ra here got rehmetî Hisên gotiye werê yê oxotê xwe bon kontrol kin yê çi bikin ew heta mala bizmamê xwe heta here min jî ra û wê bejn bala xwe girêdayî dêrê patisqe kofî kitan rewş şer bike ne Min ser bedena xwe de kir spîşkek da bin xwe. Ez ji hundir heta derva çûm. Belkî ez zoriya û filan bêvan jina piçûk jî hêwiya qesiya min jî ji avê hat. Ew ji nava gunda Fêzê de ove her ovek ew ova xwarinê. Qeynterê xwe danî herhal av min wer kir çi kir bedena min heta vir şewitî. Destê min pişta destê min şewitî pêçiyê min girtî man. Îja qelend hebûn. Bavê min jî 60 kavir gak birî û qelend. Xwe tijû daha min jiyana xwe hiz nekir. Min got ez ê yaxa xwe xelas bikim. Qundaxa min jî hê lekanê da. Ez nîvkuştî bûm. Û valî valî av ser da min da kirin. Nigê min heta gûzikê hed hê dişewitî. Vî formî bavê min diya min hewariya min hati. Gotine lawik, gotine bavê Ziya re got tenê got tu yê ber wî ez ê ji doxtira bigerînim. Gotine bavê Delîl. Ev qundaxa min e hêlekonê da Delîl û qundaxa ewl û gedek û. Bavê Delîl jî cidî gotina bavê min qebûl kir ber min ma. Ez birme Ezirmê, Ezirmê ez hilnedam. Birme Qersê, Qersê hinekî mam, Qersê jî ez hilnedam. Ez carke di vegerandim hanîm eynî ewî xaniyê ke ez tê de me bo mala bavê min e ke em e tê de ne ez hanîme wir. Min dî apekî min hat bavê min re got, got Hemîd got doxtirekî Îdirê menşûr hewû got wextekî vir rawiyay şûye got Memed Elî Deyrvan carke di hatiye Îdirê. Ewî jî tevî Îsmetê ker xwendin kirû. Ema doxtirekî mucize wû. Rewûn erebekê de ez birim. Rewûn bavê min, bavê Delîl ez birim ewî doxt na pardon bavê min doxtir hanî. Doxtir hat birînê mêze kir nola çardaxekê ser min vedigirin. Birînê min mêze kir Doxtir mil da ber. Mil da ber û ji pey doxtir çû bavê min yek jî bavê Ziyarê ez hildam birim. Ez hildam birim doxtir jî mala kurdekî me de dima odek jî min re kirê kirin ez tê de û wî formî ewî doxtirî tiştekî nola Vîdoneke nola merzelo çî kir, bavê Delî re got, Tu yê du debû av bikelînî, yê re ava kelandî jî ew kirin, ewî çaxî tiştê ceyran tune bûn. Ava di jî dikirî, sixyakî wî jî, sixyakî ji ber destî wî û yê wê malbata tê de û mala Emer Tirpan ewana jî gîloyî ne. Niha ew Îzetê sixyayê min û ew ji Almanê dimîne. Wî formî birînê min şûştinê xelas kirin. Heta ku birînê min dişûştin derdixistim, ewî sixyoyî jî yalî bavê Delîl bavê min dikir. Ewê hingî ji perçê qerqaş emirkan jê re dojin. Rûyê wê ya ewî doxtirî gi derman dikir, ewa dikişandine birînê min. Sê sala birînê min kişandin. Birînê min kişandin, bavê min malê dunê jî da, mesela şûnda ew qelan jî da. Bavê min gelekî zehmetê min kişand û wî formî. Axir careke dinê ez rawûm. Ez rawûm tiştê min cize ew bavê Delî jî ji min Ew ne û negot ki ez daha vê pîregê naxwazim. Ya min nizanim malbatê dixwist nedixwist lawikê ki ez pê re zewicîm ew ji min re gelekî cidî sekinî. Him malbata min re him min re. Û paşê em rawûn qundaxa min jî du salî sê salî bû delîl ez nas nedikirim. Cara dihanîne cem min, cara filan bêvan. Pey eşqa ki rawûnê jî weke du meh sê mehê biharê ez mala bavê Helîmê de jî mam. Bavê Delîl hema saz gerandim. Weke çar şulê hildim. Doxtir got him xûn kêm diwe him jî şulê hildide. Ez diçûm rewera re şadûm. Min nizanû ez însanekê re bikevime diyalogê. Tiştî çêrewiya ber kevirekê, reharekê re min xeber dida, pê re şa dûm, pê re ew dûm, hêdî hêdî ber ve havînê çû, ez diha xûn jî bedena min valî walî ez ser xwe de hatim, min însan nas kirin, min delîl nas kir. Vî formî em cara dinê gihîştine hev. Aha me belengazî kişand ji ziyarê min çêbûm pey Delîl re jî, pey wê şewatê re jî. Dayika heft geda ewî çaxî me nola pêz nola pêz zayîna me salê bû. Ne dibêjin eva doxtir e eva filan e. Me nizanû doxtir çi tine wî çaxî sewa ziyara filan bêvan vê bînim vê neynim. Dayika çar keçika me. Min du hew ji doxtira hildan. Roja pay re hêdî hêdî me tiştê bihîst tîko derket. Hereketê tîko. Paşê birakî min ji gundê me, birayê min î mezin Evqadir çû Lîbnan ji bo xwe ziyarê xwe bixewite sew qezenca xwîkinê. Yek jî kurapekî me Silêman derket gencek. Ew jî çû Lîblanê. Yek jî hevalê me Şemdîn û evana çûne Lîblanê. Me bihîst sê hew Lîblanê xwe re çûne bixebitin. Ewî çaxî çûn diçin birayê min Şemdîn yek jî ew hevala diçine kampa Bekoyê. Mûsa. Mûsa bi hezkirina xwe fikra dîtina serokatiyê Mûsa dikeve binê sîlahê. Birayê min jî serok navê wî datîne Zane. Zane jî hat ew hevalekî xwe, ew hevalê wî jî yalê Qersî û yalê Dîgorî bû, hev hez dikirin jî. Evana hişyariya felsefê dan. Apo çi dixwaze, Apocî çi dixwazin, felsefe çi dixwaze? Heta niha me çi inda kir, me çi terî jiyan kir, em ê ji vir ha çi terî jiyan bikin? Û vî formî ez jî ziyareke min, eva Zekî milê min û. Wexta birayê min Lîblan hat Zekî milê min û. Min digot xwezil birayê min min re coke behs bike. Cemaetê re behs dikir. Nola evîndarekî min ji wan fikra hez kir. Xwendina min e tirkî tune û lê dayika min yalê Qersê, topê Qersê, cem melekî Qersê min Quran xwend. Quran ferhê wê bû li dengê wê weke stranê me kurdî xweş e. Ji wê jî zên dertê. Bavê min jî gelekî min hez dikir. Bavê min hê keçayî ji min re makîna kinca girtû. Min terzîtiya kinca dikir. Kincê xwe dawetê min çêkirin. Kofiya min e dawetê min xwe çêkir. Yan ya qîz bûka belki sivik didan dizewicîn ewano milet pê re dida çêkirinê. Aha vî formî ez weke ça însan diwe evîndarê zewacekî. Eva şoreşî însan diwe evîndar. Heta hez neke nikare dest bavêje tiştekî. Wexta jê fehm kir, jê hez kir, di nava xûnê de, mêjî de hate rûniştandinê însan weke ça bûwe evîndar. Ewilê Apûciya hevalê Ahmet Kesip ber ku neçe eskeriyê hema sa valî walî derva maye, eskerî nekiriye. Hêdî hêdî yalê Qersê de hevalekî me digihêjê. Hevalê me, min navê heval bîr kir, niha ez nola ez san dayika xwe tişta gişkî nava rokoyê zanim, ez yalê nava de disekinim. Hevalekî me yê qomtan yalê Qersê de, yalê Erzurmê de, Walî de hat gihîşte hevalê kesib xwe re qurûb çêkirin. Lê ji gundê me xwe sê telebe. Mehmûd Odet, Yusuf Odet û yek jî ew ji navî Mem û Mem Nefs. Ew sê hew telebî girtinê de derketin, ew jî gihîştine qurûba hevalê kesib. Hêdî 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 qurûb mezin bû. Qurûb mezin bû, êdî milet jî heçîk jê hez kir, jê hez dikirin. Yolê ew ê, yolê Hekarî hevalê kesib şehîd bû. Du hew jî gencê gund nav dabûn. Û vî formî me ew roja ku hevalê kesib şehîd bû me he zanû rûyê ewra gi dûman e. Min dikir nedikir min nikarû ez qoça nan bixwim. Hema sa min germ germok digerim. Me bihîst kesib ne issa însan gişk hizkirineke issa hizkineke nola çiyayê Agirî Elegezê hevalê kesib de çêbû. Çak çiyak we. Hevalê Kesib şehîd bû. Pey hevalê Kesib re jî berdewam kir, qomutan derketin. Mezin bû, hereket mezin bû. Êdî nava gunda zozana em hinda hev man, hezkirinê. Malbatêk hereketê xwe, welatê xwe hez dikirin, yalîkariyê. Mesela hatina wan re em şad bûn. Heta rewiyana êk nowet digirtin, nowet digirtin, êk cem rûniştana cem rûdiniştin. A vî formî me gelekî hereket hereketê ki go wekhevî. Yek jî gerek Kurd jî bi navê xwe bijî. Pişt navê me dewleta Tirka dinivîsî. Navê me dewleta Tirk a dinivîsî. Ew jî hela wexta hereket derket paşê nava mala gerîn kimlikek dane me got yanî eva kimlikê we ne hatin nivîsîn ew kirin kimlik çêkirin. Qe berê kimlik jî tune bû. Çi bûya ora wan zilama de dihate helkinê. Paşê kimlik dane jina jî. Û hêdî hêdî vî formî ez jî weke dayikekî min ji şoreşê gelekî hez kir. Xeberdana wan, hereketê wan, mîjiyê dewlemend gotin em ê heqê xwe bixwazin. Em dixwazin em jî Kurd in, Kurdiya xwe bijîn. Em jî bi nasnema xwe bijîn, em jî welatê xwe de bijîn. Belê, berê me zozana hev dît û paşê jî nava gunda jî ê ki hereket zêde hes kir, got canê min ji canê heval zêdetir e, derê xwe lê vekir. Got mal mala min e jî mala te ye jî. Ê her kesî jî nikare wisa bike. Gelek mal, gelek mal dibûne evîndarê hereketê xwe. Ê gelek mal jî me ya digot bira qet nizan win. Vî formî. Genca nava roka wê genca dihat gotinê nola xwendenekê. Kita hela dawiya ku min dî kitaba mezlûm. Keçika min nizam ji Kohanî û Fereşînê. Ew kitaba mezlûm destê hev direvandin. Kitabeke piçûk bû. Yek bûya aşiqê wê kitabê digot ez jî herim. Deftereke mezlûme piçûk hebû ya yê ra girtinê. Ya kela zîndana Amedê. Yê ku em hanîne vê melhewê ew girtiyê kela zîndana Amedê bû. Yê ku bizan serkêşê vê şoreşê felsefa Apo de zîndana Diyarbekirê bû. Zîndana Diyarbekirê hergeh xêr silamet mizgîniyê bilind azadî çêwe gere bûwe muze. Em 91 de me jê his kir em ketine serhildaneke Çiyayê Agirî hevalê Elî Erdem şehîd bû. Eynî ew hed birayê min, eynî me hevalê me nava kar de hûn ez navê wan nedim welêt nav xewatê de navê wan jî karim bidim Mehmet Güneş evana hevalana em çûne Çiyayê Agirî serhildana Elî Erdem. Qundaxa wî hê lekanê de. Sê çar cigarekî wî. Pîrega wî me re got ez dayika sê şehîda va em sê rojan mala Elî Erdem de man. Ewî çaxê em digiriyan em paşê cem hevala muhîm bûn girî girî ne yalîkariya me ye. Em henderî nexwestiya yêk fehm nakin henderî yêk xwe didine dest henderî wan em lîlik axin. Em xwe bixemilînin şîna xwe da xwe lîlik axin. Ewê de hed birayê min jî tê de û dayika sê şehîda jî gundê me ê pêce însan em hewariya Elî Erdem çûne ora hed gilî da xwe. Ew wî çaxî 91 bû. Û pey wî re da serhildana me û şehîdê me û xewatê me yek fehm nedikirin meriva nikarû bidî wana her tiştî hişyariyê bike. Meriya xwe jê top dikirin. Ji paşê jî ew baskiya dijmin bol û derî digirtin, zêrandin dikirin. Mala rehmetî Huseyn ewna adet in, mala xezûrê min jî malbata wan e, ew alegyoz in ew jî ew in. Ziyarê me temla wan wî zulma ku dijmin li wan dikir ew temla nekirin. Got îllam gere em jî derên. Ku ça rûyê pênc cara dêrî lê bigirin. Mala rehmetiyê Huseyn xwişkek du bira şehîd bûn, bav jî kutanê şehîd bû. Qelb krîzî kir ew şû. Vî formî ê ki fehm kirin ji hev hildan. Ji hev hildan dest karê xwe kirin germî germî. Yek xwe difiroşin jî belkî hê jî hene, belkî hê jî hew in. Em jî ez jî weke dayikekê ez dojim ez dojim yê poşman ew ki ji me yê xwe fehm nake ew poşman xwe. Ji dijmin pirtir ew poşman e. Belkî nava tirka de ji hevalê me tirk jî hene. Yê ki gotin heqaretek kurdek re bixwîne bê tirk im, doxrî im. Tirkek dinyayê bedel e. Evo gele însanê tirk jî qebûl nekir. Şehîdê tirk jî tev me hene. Tenê bira însan însan we. Ereba de jî însan heye, însana gişka de jî însan heye. Yek ne însan jî hene. Û ji ber wê jî dinya rehetiyê pakî kê nabûne. Dinya giş zanist we zaten wî çaxî tişten êş namîne. Yê zanistî jî hev re jiyan kin. Zehmetî dema ser mala me de girtin keçik hê gedekî keçika me ne Fereşîne zewicî bû. Fereşîn siyar kiribû bûka sê meh bû. Fereşîn hate malê zariya got ev çi zewac û we me vage we me min re ev bêdadî kir. Got ez vê zewacê qebûl nakim ez ema mal de rûnêm. Besa gêrîtacî jî nekir lê xebatê wê mal de jî micize bûn wexta hereket his kir jî micize bûn. Birangê 17 18 salî bû navî Mûrad bû. Mûrad got Fereşîn got ta zewicî tu mal de çi karî dikî bike got ez ê pêş te ve derê. Hevalkî me yî Botan mal û me Ron Mûrad xemiland tevî hevalê gunde milîs me Mûrad rêyî şoreşê kir. Min jê re tişt eşya meşya jî dagirt. Em Ron çûne bacar min jê re sola me kaf jî girt. Bavê wî jî gedê me yî mezin î nîşanî û gedê mezin î vira Fransî û kurapekî wî îşçî hatû gedê me vir û delîlî vir û. Delîlî vir û bov hatû hinda delîl bov jî ney cem e û. Oje wexta Mûrad çû hinekî germayî çêbû em nava karê xwe xewata xwe de keçikê got dayê gerek û ez hêlînekê çêkim ji boy bekî carekê em o tê de mêvanî carekê birîndarek ji me re û binê ewekê binê gomeke xwe de Fereşînê sixnax çêkir. Sixnax çêkir, Fereşînê pê du vîdona jî derê wê bir tewla mîha de vekir. Tewla mîha de vekir, me tewla mîha de wexta vekirina wê jî me kermê ku têne birînê, me ew kerme tê de dadinî ser gûlk girê didan. Û ji we dema birîndarê me çî bûn, ewê me çî bûn, îja me zû zû sirra xwe neda. Ewê êvarê ji şoreşek gundê rex me de dengê şerek çî bû, me lê nihêrî gencekî me bonz da wê goma me. Wextek nihêrî bî Ferişîn serê wê digire. Got Fereşîn ev çû? Got oho ya min texmîn kir ya min jî îzin da me çêkir. Û ewî jî çû însanekî dinê hat yolî me kir, me serê wî girt û me salekî tê de sitara birîndara birîn qûmtanekî me yî mezin û rehet gilî daxa şerekî giran çêbû me qûmtanekî xwe tê de çi şevî baş bû pak bû çû yolê Cîkî dinê yolê erez ewê wan dera ma ema heval re ji goç go eynî ev malbat ev dayîk go yêra wê biguherin. Bavê Delîl jî neyce me bû. Û paşê ça bû wexta Mûrad çû cayê dane bavê Delîl, bavê Delîl vegerî hat. Erê Mûrad kurê min e. Bavê Delîl vegerî hat, bavê Delîl bavê Delîl me dîsa bavê Delîl re nedigot. Heta hevala xwe jê re got. Ada bavê Delîl jî dît erê wele wê hêlînek mala min de heye. Ew ji nava herekete û dişandine ciya ya min jî hema xewata min e hundir da û vî formî û derê wê vekiro, derê wê bigirto. Ro eskerî tije nava gund ya êk hêcayek xebatê dikin me ya yek du du bigirta ew bikira ew jî xêr selamet niha van deran in. Vî formî me ji bo welatê xwe ça kedekê bidî. Tu çiqo jî bidî têrê nake çiqo jî bidî hindik e. Oja ça bû yek dikeve dest, newê jî ewa hovînê ketiye wira. Ew hêlîna yê biço sala dinê dane em dane dest. Û em dane dest, destê berbangê derî me û ziyar re girtin, qundaxa biçûk e milê min e, ez şeş ziyaran in, heval e. Derî me girtin ewî çû yêr da hevalê qontojê xwe tê de şehîd kir. Hevalê Qomtan jî yê Qamişlî û hevalê hevalê Eliyê Dirêj û heval Menaf û hevalê Menaf xwe tê de şehîd kir. Soko. Û ji wexta bavê Delîl hat hê berî şehîd kir ew ê Zelêxan jî derket. Zelêxan jî nesenî çû. Û vî formî di ho wexta Menaf de qoriciya plana xwe çi terî çêkir û bira şikra min min cenaze ra newin. Dora malê berdan cenaze birin. Ez jî ram min qunda hilda revî me nava gund ketime malekî. Da min ziyar ra xwî û min nikarû. Wî formî ew ê malê jî ez xelazî cîkî kirim. Ez neketime destê ji min. Bavê Delî jî yalê Qersê bihîşt, bavê Delî jî nekete destê ji min. Bavê Delî berî min banzda Ewropa. Ez sê meha Erzurum Stenbolê de mam. Û sê meha şûnda hevalê me yurtseverek denege başkaniyê yalî miletê koçber dikir. Ew delîl hev re ketine diyalogê. Ez keska 13 salî Mizgîn, eva Zekî, yek jî qundaxa milê min. Em çar hew xelazî Yunanê kirin. Ji Yunanê jî delîl hat em hildan. Em hatin ew ê hingê jî du roj sê roj medya me vedû. Em hatine Fransê delîl hê rêva min re got got dayê ez jî diçim. Min ji qet dengê xwe nekir. Min helo dilê xwe de sêwiran min got delîl gava here hesê wan î menaf radiwe. Yê cî menaf bigire. Û Delîl sê roja ez ziyara bavê Delîl jî cem û bavê Delîl berî min banzda û em avîtine Holandê ber kurapê wî jî xewata ku milet tîne filan vira hiz nekir em yê em bavîtana Almanê got Alman Kurda davêje derva. Oja girt em avîtine Holandê Delîl xatirê xwe malekê me xwest. Wela em dûne malekî. Hat got bavo got emegê xwe min helal ke bavê got ez te helal nakim ziyarê min hêsîr mane. Got bavo helal kî jî ez diçim helal nekî jî ez diçim bijî got şîrê min te xweş helal. Delîl keçika xwe pîrega xwe jî dane me. Ez sê ziyara çar keçika wî pîrega wî pênc şeş he. Şeş ne, bavê Delîl heft. Em heft heva merî avîtine Holandê çû. Em nêzîkiya sê sala îlticayê de man. Xirûnongê. Ema em ne bêxwî bûn. Hevala em qet tenê bernedan. Hatin, çûn, me bûne xwî, em hev bûne xwî. Û vî formî Delîl jî çû nêzîkayê tevî Yûnanê nizam du sal sê sala kişand Delîl jî şehîd bû. Me hevalekî pirsî heval min got elo min re bêje Delîl çi formî şehîd bû. Got ya de gelekî giran e min jî giraniya wê şehîdbûnê dî û got Delîl mayînê sedema erdê de derdixistin û got pê mayînekê wana çû. Û vî formî ewna tarîx nivîsîn yek xwe nas neke ez hezanim mirî ew e. Kurdek xwe nas neke yê mirî ew e. Ew nemir in. Tarîqa zilma hezar salî me koletî jiyan kir ew tarîq nivîsî. Ez weke dayikekî karim vê bêjim. Heskina min careke dinê eynî bi hevala re. Çûn hatina medyayê re bi hevala re. Heta ciyê ke em îlticayê de hûn jî însanek xwe nas dikir tê de hebû. Heta hevala me re dişande em îlticayê de jî diketine birçîbûnê bû hereketê xwe. Û vî formî me hev re jiyan kir. Holandê em êpêcekî man. Paşê du sal sê salê me derbas bûn ew ziyarê me jî wexta ku rûniştandin dane me ew ziyar jî hanî. Ew ziyar jî Holandê hanî. Çar ziyarê me Stenbolê cem miletêk xwe nas dike, miletêk yolî hereketê xwe dike. Ew vî formî. Holanda rehetiyayê bol û gencê wê dîsko hebûn. Şev gelekî dereng dihatin. Me digot dixwînin sîstema Ewropa jî gere dê bav karowên ereba wan hewe, erebê bajon, ziyara xwe bûne avê, ziyara xwe bûne dîskoyê, ziyara xwe bûn bigerînin. Cara dinê tevî ziyara xwe bênê malê. Ewa ne bavê Delîl pêk hanî ne min pêk hanî. Me nikarû ewa ya. Em nava hereketê xwe, komela xwe, hatin çûna xwe me ji digot ziyar dixwînin. Min lê nihêrî xwendina ziyar re jî ne tiştekî serê xwe bigire. Çima ku dereng dereng hatin ez fikirîm min got ez çawa bikim. Lê vira keçikeke me zelê ew Mizgîn, Mizgîn jî nava hereketa YPJ'kî ma. Hela heta çû her re şoreşê xwe ve diçûn. Mizgîn hevala hanî diçûn da sê sala jî nava kar da ma. Ew ê çaxî yê rûniştî jî hew hinek rûdiniştin hinek ew dibûn tevî hevala dîrok jî YPJ'kî ma. Û vî formî paşê me lê nihêrî çend hevalek ew ew jî Soko zewac xwe re tercîh kir kurekî OP'ê hat û vira Fransê me şada hev dîtin. Lê roj û nîşaniya wê jî min nikarû ez tek o îskana av vexwim. Bek poşmana zewaca Fereşînî û min rast zewac gelekî giran û. Û vî formî dîsa jî hevala jî partiyê jî ne ew tenê berdan ne em tenê berdan û niha jî gede jî kurê apê Mizgînî û Paşê tew dereng ez hatime vira min lî nihêrî dixewitin. Zaten em miletekî ye ma tenê bixewitin. Xwendin zor e. Û wî formî min gote bavê Delîl were em Hollandê terk bikin. Û dayika min jî min welêt hanî û dayika min jî dest min da û berke gelekî pey ziyarê xwe ketim dayika xwe avîte yêra ew ê yêra ku xwî dikin dayika min gere yalî min bikirana. Erdê û ez gişkî şa me ez tenê poşmana me xwe xwe destê xwe emegek heta roja rihê xwe bide diya xwe re. Dê zor e ça fikra bo nola tavekê dê jî weke tavekê ye. Dê jî zor e bav jî zor e. Dê bav zor e. Bavê min jî însanekî dayî bû, însanekî rehma dilê wî pir bû. Bavê min nedigot ema ez yarê min tenê, der cînarê xwe jî, her kesî. Cêva wî ya tujî bûya, cêvek bida ziyarê xwe, cêva dinê ziyarê cînara re parî vedikir. Niha milet dibêje min tu ev merd î, ez jî dibêjim min ew merdayî ji bavê xwe hildaye. Ew bavê min jî wî formî bû. Niha aha ye, dinya aha ye, nizanim hinkî ez weke berê korom jîr jîr bînme zimîn, ça ku dayika min de hafize, esan jî niha mexmûrê hafiza wî tune û ya min jî ez dinêrim hafize berva min jî zîl dide. Ez dêm ev riha jî rihê şoreşê de tê, rihê hêj diya bavê min de tê. Êşa me di geliyê Zîla de tê, êla Evlê Xelef de tê. Êla Evlê Xelef niha zemyanê carekê hatin miletê me yî mêr gi erdê dirêj kirin destê wan pişt şustiva girê dan. Ji digo rawan rawan digo ela jêl vilê binêre ew zemyana gilî daxê hestiyê we tê de spî dikin. Ji ber van êşa ez jî wan tiştê ku kurdiyek me dikirin emegê kurdî. Me dilê xwe davîte xwendiya jî me digot elê kitayê wan, elê xwendina wan. Hema ew emegê dayika kurd dikir ew jî ez weke dayikekê difikirim ew jî kitaw bû. Niha jî dewleta tirk wan tew teşiyê me. Teyê em duyên xalîçe, em duyên emenî, em duyên zîlî, em duyên qutinî, em duyên çavçivîk, em duyên bi tûnê tewna navê wan hene. Tewna şêlik. Ew çaxî torbê laylon tune û êr têxinê. Têrê evrana jî dayika çêdikirin. Tiştêk me biçûya kirinê bianiya tune bû. Gişk destê me û çanda erdê. Em ez çanda erdê merûm û çanda erdê destê ecema de û destê yê ku erd yê wan û em em wisa çû li çiya bûn. Şeş meho çiya bûn, şeş meho gunda bûn. Îca ber wan emegê tilî pêçiya dayîka min ji hê piçûktiya xwe de jê hez kir. Min hê piçûktiya xwe de bûk çêdikirin, hêlekan çêdikir. Min gote dayika xwe berdigerîm, dayê tu hêkê wexta dişikînî tu yê qeyxanekî û ku qul bike ez ê bûm xwe re dêw tê de bikîm. Tiştê ku dayika bikira me jî jê hildida. Me jî ji dayikê xwe hildida. Hine dayikê meşhûr hebûn, yalê tew teşya da, yalê kinca mişewk da, yalê xêliyê da, yalê niha jî pûtikekî spî xwe dikin dawetê dikin. Ê ya me dixemilandin kes sor zer da. Ya me kincê me gişke xemilî bû. Lê gelê orî çeka spî hez dikir. Zêde zêde gelê orî çeka reş xwe nekirûye. Tiştêk me fehm kir, tiştêk me bihîst. Heçiya yolê Qersî û jî gik dîrê potisqe kincê ew. Ji ew zor zulma ke em dikişînin niha jî em ketine vejneke dinê. Dinya hatiye guherandinê. Tişkê em henderî wê bêjin tune. Ew jî ji karê wan, xewata wan, hizkina zozana, pezdotinê, dewkiyandinê, makîne jî dereng ketin, dereng derketin makîne kişandin. Berê gid bi emegê destê xwe ve dikirin. Gişk bi tilî pêçiya ve dikirin û wî formî bû. Çanda me wisa bû, çanda me wisa bû. Keziyê hûr vedigirtin me sê sê qifra mûrî nava wan keziya de piştê ve. Qîzê qîzanî girê dida te digot ev qîz e. Bûkaniyê kofî girê da te digot helê ev hanê bûk e, serê kofiyê vekiriye. Dayikê serê kofiyê girtî bû. Te digot helê ew honê dayika navser e, serê kofiyê girtiye, xemla kofiyê girtiye. Bûkê xemla kofiyê vekiriye. Qîzê gulan gevirin, tu gustîrê bêjî, bazin bêjî, kembera piştê bêjî, xirxa ning bêjî, eva gi xemla kultura kurdiyê de ye. Ew mestkerînekî tarîf dike. Xezêma bêfilê bêjî, xezêma kofiyê jî heye. Vî formî bû. Niha hev nas nîne. Niha tu nizanî kêjan keçike daye, nedaye, niha nîne. Wî çaxî keçika nedaye belî bû ya daye belî bû. Ya dayî gustîrke hus tiliyê de bû. Û te dizanû ev hanê dane. Di wexta dû bûk erê. Na heta siyar kirana qîsiya xwe de bû. Heta siyar kirana wexta roja siyar kirin kofî girê dida. Ne ku ez bêjim nîşaniyê re kofiyê girê de. Yanî keçik bin nikarin kofiyê girê bidin. Kofî ji keçika re çi ne zewicî ne azad. Fîno heye. Fîno jî gelê me yî ew ê gelê me yî Celalî girê dida. Fîno jî eynî nol û kofiyê xwe şik e hema bi şerê ve nîne. Tenê binçenê şewe û fîno binçenê ve e. Wekî dinê xemla wî lê ye kezî jî pa re ve têne xuyanê. Girêdana fîno cuda û girêdana Tek destmaleke yan kesk yan qîçik. Zû zû jî destmalê spî nîn û girreng bû. Destmala dayika navsere re spî bû. Pir kêm e, pir kêm e. Tenê gelekî kêm e. Tenê gêloya de reqemeke wê kirine car cara îdirê dertê. Bejno kûfiyê xemilê ema weke xemila Qersê ya ku tîş xemilê her cîkî cuda bûn. Her cîkê xemlê wê qoydê hebû. Mesela girêdana Dêrsimê qoydê Dêrsimî bû. Qersê jî ya cûnka cuda bû. Ewna daha kofî gir bû. Her cîkî eweke wê hebû. Qoydekî wê hebû. Formekî wê hebû. Gişk formekî de nînû. Lê girêdana Qersê, Sinî Sivrê Qersê, çima ku ne ew nola me ne koçerî ew bûn, edal ew bûn da, raet bûn, gundê xwe de bûn. Ya wana ya Îdirê daha xweştir bû. Ya wan def dawetê wan defa wan sê roja lê diket ya Îdirê rok bû. Ya Qersê daha dewlemend bû. Ya lê Sinî Sêvra de ya lê Oda Mêratê de civatê bikin, xeber din. Nav de gele dayikê tek tuk dayikê menşûr hebûn. Xatîke me hebû ew ê cimaeta de Helîma Evlê Hecî digotin ew ê cimaeta de xeber da zilama va gişka guhê xwe lê dagirta. Haca Newo hebû ewa Celalî û bermayîna Qirra Çiyayê Agirî û ew ji yalê Qersê Hesenê Axê re zewicî û car hebû wê cimaetê re destê xwe dikire kerka guhê xwe distira. Ew ê cimaetê jî gişkî stiranê hacê mêze dikirin. Pîrka Avesta ye, Avesta me ye medyayê de. Pîrka Oyselê navê jî Oysela Nolat e. Ew nava xalê diya min e. Ji bavê xwe tek keçikek e. Û pîrka wê nava cemaetê de pê diket stranê xwe digot meriv lê meriva jê ew digirt. Xurtbûn, hezkirin. Ne eyb bû nava civakê de jina bû? Cem her kesî eyb bû ça. Wexta bû ku gere tîkî wî yo qe heta hela hê ne 20 sal ye pê re xeber nede. Boltûz mezin e zewicî we pê re xeber nade, xesiyê re xeber nade, xezûr re xeber nade. Ziyara xwe bidî xezûr hil nade. Kulturekî hinekî nizanim. Hîn maye ew. Hine tişt xeml û hine tişt jî eynî nola dara şîlanê ye tu nikarî destê xwe bidî kelema. De evan evanê min te re got ew in ema niha min nedîtine niha da gişk teknîk e û hinek genc dertînî ew jî baş e hinek stranê me ye hereket dojin meriv pê pê xweşhal dibe ê hinek jî cara qijovijo Her kes nikare tam taybetiya wê bîne zimîn. Vî formî ye. O ji welêt çi hewe ez ne çûme welêt ne jî min guhê xwe lê daniye û ez e vir im. Min xwe min xwe na ez tenê mirina dayika xwe de çûme şeş roja. Me çadir vegirtiye gundê Çamûliyê dayika xwe biriye merzela hildaye merzelê şehîda jî ziyaret kirine. Me hevalekî şehîd jî ser navê Mûrad hilda. Qurca got me Mûrad şehîd kiriye berî hevalê me nav. Me çû bager yê Milazgirê bû. Me hevalê bager nola ça di xalqê alemîn de tavekê çavê hêşîn bedewiya dîmenê wî cem min in. Bager min çû ser navê bavê Delîl çû got ne ziyara min e filan naz nekir çi kir. Hema wê de xweş kir Qundaxa milê min û erebek şand got hela bira dayîk bê ziyara wî ye ne ziyara wî ye. Ez çûm min got ziyara min e. Lê wexta ku derî me girtin ew qomutanê ku min bager dêst hilda got tu çiqa cesaret î. Min tirbo menof çay diye yo Zelêxê fer ewê bû Delîl bû nediye. Em çûne Qendîlê ez ê biçûm Xinêro Hevala got vê carê vê lehzê misayît nîne, got tenê hevala me Şengê xuliya tirba wî min re girêdayî honiye, min tevî hestiyê vê dera bager gilê kiriye ew xûnava yek jî çeltikekî ze fereşînî piçûk min re hediya şandine çîşke ew Pinê spî ku pê sawûnê dixinê dişûn ewano hediya cem min in. Nav hev de ya bager e, delîl fereşînê. Ya menav tişte min re nema. Du bolgî hebûn ziyarê min direvîne malekî fesadiya hev dikin mêrik êgir niftê ser de dike êgir berdidê. Nezan. Nezan bol e. O îşa me giran nezan e. Ne neyor e, neyor jî diha fehm bike. Nezan zor e, nezanî zor e. Hedê min zêde ye ew şehîdêk hesreta Apo belkî hinek aka zindî ew Apo ve cem hev nînûne. Ez hez dikim zindî carkê aka destê Apo bigirim, çavê Apo pevçikim her çava. Weke xwişkekê, weke belkî dayika wî min meztir we jî. Berê pêşîn Îsaka û paşê jî azadiya welatê xwe serketina genca. Gotina dayê têm çavê we, hûn serketî win. Bilîn bijîn, felsefa rêz Apo de bijîn. Em jî bi tev, em gi bi hev re. Hesretiya me welatê me ye, mizgîniyê bilind in. Em rûyê dinyê nola însana gi bi hev re bijîn.